Business Class. Taksî Remezan hat Şêxan. Gundê Beristek gundekê Kurdên Êzdiyê weke piraniya gundên evê navçeyê piraniya xelkê wê pişta xwe bi karê çandiniyê ve girê didin. Ew cotkar in. Gelek caran di karê wan de ji wan re pirsgirêk derdikevin ji ber ku li vê derê hin caran, hin salan pirsgirêka kêmiya baranbarînê heye. Di heman demê de em dixwazin behsa vî gundî bikin ji ber ku li vê derê sîstemekî gelekî ciwan tête pêrewkirin. Di Taksî Remezan de li gel me bin. Dibe ku sindoqên alîkariyê li gelek navçe û cihên Başûrê Kurdistanê hebin. Lê çi ji wan e weke sindoqa gundê Bîristeka li qeza Şêxanê nînin. Di vî gundê ser bi qeza Şêxan ve ku mezintirîn zeviya petrolê li parêzgeha Duhokê lê ye, xelkê gundî bi xwe sindoqa xizmetguzariyan ji xwe re daniye û xizmeta xwe pê dikin. Ez wek muxtarê gundê Bêristekê para bitir jiyana xelkê me ser çandinê ye. Xudan kirina teştewaliya çandinê ye û hindek jî fermanber jî tê de heyîn, fermanberê tê de heyîn, fermanberê dayet hikûmetê wê dî jî kirêkarê yanî karê rojane dikin. Çend kesê de dijîn? Çend mal in? No teqrîben em haziriye me xelkê gundî akinciyet me gundî 43 aile ne. Bilî hindê jî me aware jî heyîn. Xelkê me devera Şingarî ne deve beşk behzanî ne. Ew jî 87 aile ne. Aware ne ew jî dev me jîn. Ew jî hindek di heykela de ne, di xaniya de ne, xanî axî de ne dijîn. Gel me. Baş e. Ez dixwazim bizanim we çi kêşe hene, we çawa bi xwe çareser kirîne? Belê sê. Taban ev gundê me jî Te'rîbê, gundê Te'rîbê bû li 2003 piştî rejîma Sedamê şikestî em zivirîne ser gundê xwe ve gundê destê Ereba da bû. Piştî em zivirîne gundî taban gundê me gelekî bê ser û ber bû yanî xanît axî bûn û xanît Ereba bûn. Ne nîzamekî hatibûne lêkirin yanî bi sîstemekî ciwanî taze wê nema şiwayiyê hatine lêkirin ev xanîne. Xelkê me jî wî demî Me ha piştî hatîn akincî bûn li gundî dest bi ava kirina ya ya xaniya kirin hinde xanî bi xwe çêkirin ew kirin. Nike ser çandinê hîn çi çînin hîn çawa? Lêrkem çînîn germî çînîn cihî çînîn nîska ba nehka baqil kirin bîstanin yanî tirozîne gundorin ser vî derametiya. Bes para bitir jî ser dêmiya. Ha. Yani اعتماد me sed sedê ser dê yani ser baranê ye. Her saleke baran jî niyeteke mesela baran jî niyetan baran jî kêm bit akîd zerareke mezin dê bi cotyarên me. Çi zerar geştî hewa heta nûke? Xwedê her îsala bi zat yani gelek zerara geştî xelkê me. Her îsala yani no demê dirûne dexle yani dexlê me gelek bê bê serûber. Ew boçî sebaret baran zû nehat. Pirsgirêkên wê yên serekî nebûna avê ye li evê. Akîd. أكيد أكيد طبعا كانوا مثلا بيت بيرتوازي ما هبان الدشتي يعني ناب عرض المدى أكيد ما استفادة قالك خلكي ما تيجي كربا جوت يعني يعني في دمي تقاري مثلا بخدوم وسما بيت شاند. Kak Cum'a nûke hîn 280 mirov zêdetir li evî gundî. û hîn jiyana xwe li ser çandinî. Çandinî para bitir çandinî û xudan kirina tirş tawaliya û mirîşkin qazin bayloz nef şolê tosan. Eva me aqarê me hey teqrîben 2950 dona me hey eva aqarê me gundiye. Ew jî dabeşkiriye ser xelkê ser cotyar. Jiyana me para bitir jî. Çandina me para bitir ser dêm ye. Min dibêjinê dêm yanî ser baranê ye. Ha. Heke sal baran bit û bar xoş bit ekîd dê întac û baş bit. Weke baran jî dikêm bin ekîd û ev sal ev sal yanî ekîd zerereke ya mezin e cotyarê me keftî. Boçî çeng û baran tu wext da nehat. Xelkê gundê me lêrke me du teqrîben nêzîkî 50 û tiştek dona me hey. Eva evê xercê nehatiye dabeşkirin. Eva bo sindoqa gundê. Eva çi sindoqeke bi me behsê? Dibêjinê dibêjinê sindoqa gundê. Ew çend kes pê lijneyeke hey gel muxtar muxtar û lijneyeke evî parey dê dê wê dikin bo pêtiviyê gundî. Yani hîn para kom dikin û dikine nav sindoqê de. Û ji sindoqê bi xelkî. Bo deqê bo ava bo pêtiviyê gundî ne. Yani hindek şol pê têne. Mesela dê bêjin ma aka berê xwe bidenê ava ev qa'a me çêkirîn. Belê. Def mezarî mezarî Hecî Receb wekî qa'ek bo me çêkir ewqafê bo Fatiha ya yanî xêr û şer em dibêjinî. Baş e. Qa'a me xêr û şer e. Tu wê qa'ê de cî nebûn yanî dest şo nebûn ew nebûn çê nekiribûn. Me bi wî diraviyê çêkirî. Berî ehdasê DAIŞ berî 2014 hatin ala esas bo merkez sehiyekî vekin. Tu wexت de bes kabîne înan ev kabîne spî bi tenê înan dane û ehdasê 2014 bi ser de hatin. Piştîngî Daîra Seha cewaba me da gote ke hûn ser hesaba xwe çêkin evî kemil bikin em dê bo vekin. Û fi'len me rabû wê wê diravê sindoqê ew ê ew parê me yê sindoqê de me rabû mesref lê kir. Her pêtiviyê tu yê xir me kemil kirin me durist kirin me bo wan kirîn û hazir kirin niho dewam dikin. Ne destê kesekî bi tenê de ye ew jî lijnek wa heye gel muxtarî û lijne ne û pêtiviyê gundî. Mesela dê bijîn halakê heyî halaka mesela dê bijîn taziyek bo me çêbit. Heke ew taziyek çêbit ekîd Pare pê pê divêt. Çêdibit ewî ewî kesî yanî îmkaniye nîne tu wexit de. Em dê harîkariya wî keyin heta em xêra wî bêt an xêrê bo re xir keyin dê piştengî bi me zivirîn an jî heta bo re parek ji derekê bêt. Ji dûr ve gundekî li navçeyekê dibînî ku çar zeviyên petrolê lê hene ku berhemê wê bo xizmeta giştiya Herêma Kurdistanê ye. Lê dema ku nêzîk dibî dê bînî ku ev xelk çend alîkariya hev jî dikin. Her berhemekî kom dikin û bi yeksanî bi ser xwe de parve dikin. Lê hin caran pêdivî bi alîkariyê jî dibin da ku sîstema xwe berdewam bikin. Vî gundî şara muhtacîn, vî gundî heqlekî hekey mirîşka, hekey îpazî bo me çêken geleke baş e. Me divêt bo me şara çêbin û mêvan bo me zivistanêk niqar bêt. Biteherî û havîna toz e. Gundê me yanî meîşeta me gundî teqrîben ser ziraatê ye. Em genmî çînin û nahka çînin û bîstana çînin û ya duyeke projeyek bo me bête çêkirin wek bîra avê. Û meîşeta me ji ser felahetê ye. Îsala nehatiye çeke bi zehmet e bo me. Felahiya me îsala yê bêxêr bû wekî her sal neyê la bû yanî sal barana kêm bû. Heke projeyekê avê heba da zîraeta wê çawa be? Erê bi Xwedê dê gelek baştir be, dê gelek çêtir be. Yanî me divêt wekî gotî vê harîkariyê bo me bikin, bo me çêbin hosa av em hosa bixwenî. Salek kêm baran bid bi xwe av deyn û ew keyn gelek baş e. Gelek heyne betal şol lê ney gelek baş e. Me divêt evê harîkariyê bikin. Çêr gelek nav gundê betal in şol nîne. Xerîcî şêteyên betal in şol nîne. Jiyana gundê xweştir e ji bajêrê. Belê bes heke ew şara û xedemat tişt hebin xweştir e ji bajêr. Me hindek erdê ziraî heyî ê gundê Xirê ye ne yê kesî ye. Yani nêzîkî 50 ya da 55 done me ye. Ew meşrûî bo me çêkin bo rêya pêşnê û ê tenqîdê bidenê û xezenekê bo me çêkin û yani bo misleha ame gundî ye. Dê êt bo sindoqa gundî dê zivrit ew meselen meblexê jê çê dibit dê zivirte bo sindoqa gundî. Wekî em weka erdê xwe feraze em firoşîn ew tê de sindoqê de bo mişkilê gundî bo qa'a me bo munasebêt me. Sindoqa gundî bo gundî hemûyê ye ne bo êkî ye bo şexsekî ye. Tiştekî bête di wê sindoqê de sibey êk nesax bit Xwedê nekat, êkî muhtac bit, êkî filan bit dê ji wê sindoqê deyne wî mirovî. Em vî de heke dirav bit heke mal bit me Muxtarey me lijnay me sindoqay. Em vî malî dikeyne wê sindoqê bo muhtaciyê di gundî. Ji ber ku Şêxan yek ji qezayên herî dewlemend e li Herêma Kurdistanê û Iraqê û hejmareke zêde ya kompanyayên biyanî kar li ser derxistina petrolê lê dikin. Ji ber wê jî Me xwe gihande yek ji wan kompanyayan ku Hunt Oil e, ji bilî karê xwe yê sereke di pênc waran de projeyên xizmeta civakî pêşkêş dike. Ew amade ne alîkariya xelkê gundê Bîristeka bikin. Kompaniya me her sal mîzaniyek me ya hey ku bo harîkariya xelkê menteqê projektê komala hatî dibêne. Ew jî ya da beşkiliya taban ser pênc eqsama yek ji wan meselet ev ê tu zanî em pêşveçûna komalayetî yan biznesê menteqê taban me ew tiştê hey. Baş e. Bu gundek wekî gundê Bêrsteka. Bele. Ewana gelek daxwazî hebûne mesela. Bele. Hebûne behsa projeyên çandinê dikirin û bîr lêdanê, hebûne behsa reya dikirin, hebûn behsa parka dikirin. Bele. Hûn dişên ji evan projeyan çi bikin bi wan? Çiku çê wan yê ziraî ye. Ziraî jî taban em menfîeta ama tê de ye bo xelkê vî gundî. Yanî dişên tu were ziraetê de hên xizmet bikin? Ziraetê de taban ne bes ziraet yanî me hemî beş taban teqsîm ser hemî gundê di vê menteqê û yek ji wan jî çiku ew nêzîkî me ne cîranên me ne. Yanî em harîkarên gel wan înşallah dê hinde projektê baş bi wan keyn. Ew projektên ku ev xwe îstîfadê lê bikin. Projektên me hemî bara pêt heskên heskên ew wan projekta bikin ku yanî berhem bi wan bihêt harîkar min gelî mesen hîvî hikmetê ve nebin. Ew tiştê wasa bin xwe pê bi xwe dan kin meaşek wî jê bihêt. Hûn dixwazin zêdetir ew çi ser çi kar bikin? Belê seyda. Bîreke bo erdê bite erdê çandinî yanî. Baş. Avadanî. Ah belê. Kak Şerefet şiyan daye hîn bikin. Belê belê ev şiyan daye inşallah. Projeyên ku hûn daxwaz dikin çi proje ne? Proje êk jê ew bû bo heqlekî pezî bû. Heywanetî bû ma yanî bû ma bê cî bi cî Yekî dî jî biyûtê plastîkî bûn. Ew jî her girêdayî bi çandinê ve. Çand çandina darê zeytûna bûn. Yanî projek ku darê zeytûna bêne çandin. Projekê dî jî masiya bû xudankirina masiya û mêşê tingvînî bû. Baş e. Ev çend projekê me dabûna. Çend projekên xwe dixwazin kar li ser bête kirin. Belê belê seyda. Kak Şiyar ji van projeyên ku evan ewan daxwaz kirîne şiyan daye ev kompanyaya çi bike di wan e? Ya me çawa ye mesela ev projektê de dibêjin ez lazim e yanî li gel şerîka xwe em çîn ser bavîn û piştî hingê jî me hemahengiya li gel Wezareta Saman û Siruştî taban em pêk ve meşalê taban emîn û li gel Wezareta Saman û Siruştî em dikin bo harîkariya vî xelkî. Vêca ev meşruê bên hemî yanî gelek meşruê ciwan in û Em ê diraset bikin û înşallah dê ya me pê çêbîtin. Mesen ka kî ji wan dê şên keyn bo ev sala heke hindek mesen neşên jî belkî bo sala bihêt bikeyn. Bes nûke mesen ewa bîrê wan teleb kiriye em ê ser wê şûl keyn. Ew mesela biyûtê plastîkî yan tenqît û ev dê wan dê mihawle keyn belkî ev sala wan dê cehînê. Ev ji bo hewa baş e? Û tu xeberî yanî ew şolê bîrê û ziraetî ew berî hemû tiştî bit. Ew li pêşiyê. Yanî ew ê bi tir xemê lê bixwin. Belê. Bo çi mam ew ji bo çi hem hem ya muhimtir e. Meişeta me ser ziraetî ya ev bîre gelek faydê me ya. Taban berhemê vê jî yanî dê dê xelkê gund îstîfadeke baş jî berhemê wê te Dê berhemê bo kî ve çêtin? Ew jî bi her bo sindoqa gundê ye. Heke proje çê bi xelkê me dê dê şor ket. Karê yanî ev cehilê me dê bê kar dê dê şor ket. Ya duyê jî berhemê wê jî em dikarin bi xwe şindek şola pê bikin. Yanî em ne em hingî Em muhtacî şerîkê nebîn jî were bo me rêkekê nav gundî çêke. Em dikarîn hingî ewî berhemiya em bi xwe çêkein. Bi rêkkeftina di navbera kompanyayê û xelkê gundî de cihê wê bîra ava çandiniyê hat diyarkirin. Piştî ku kar li ser dest pê kir, biryar e di kêmtir ji mehekê de av bigihe zeviyên çandiniyên gundê Bêristeka û xelkê wê bi yek carî pişta xwe bi xwe û berhemê xwe ve girê bidin. Dê berhema karê wan jî bo sindoqa gundî vegere û dê ji bo xizmetguzariyên gundî bête bikaranîn. کەمئەندام پێویستی بەوە نییە دڵت پێی بسووتێت، بەڵکو پێویستیان بەوەیە مافەکانیان بۆ بەرجەستە بکەیت. کەم و کوڕیمان گەلەک گەلەک زۆرە. تۆ ڕازیت لە شۆستەکانمان، لە traffic light ەکان؟ هیچ حسابی نابینا نەکرایە لەو شوێنانە. سەگەکە چاوساغی منە، زۆریش بە پەرۆشە بۆ خۆشحاڵکردنی من. نابێ هیچ خەمێ بخۆم کەوا من نابینام دەبێ هەمیشە شکور بم. فەخر دەکەم کە یەکەم نابیناشم وەک بەڕێوبەری ئەو پەیمانگە یان فەرمانگەشی حکوومی بەڕێوبەر بم. چۆنە بۆ تۆ کارکردن بەم کۆمپیوترە؟ Soms fijn en soms niet. بەدەم.